Abbas îro em dîsa bi zengelên cengê şiyar bûn li Kievê, li bajarê Kievê. Dîsa îro serê sibê topbaran hebû, borduman hebû li der û dora Kievê. Lê nava bajêr îro asayî hatûçûna welatiyan vê gavê hinekî zêdetir bûye. Ber bi milê bakur ve derdkevin. Ez ê piştî demeke din nîşanî we bidim. Ev milê minî rastê bi taybetî ew derketina ji rexê bajêr e ber bi rexê bakur ve ji ber ku yek aliyê bi ewlehe maye ew jî ew rexe. Belê Kiev ji aliyê barîdoxa xwe ve yanî her diçe bergê wê teng dibe lê ji ber ku artêşa Rûsyayê havirdora wê çeper kiriye ji milê bi taybetî Bakur û Bakurê Rojava ve Rojavayê Bakur ve ez dikarim bêjim. Dîsa bergiriyên li nava bajêr hatine asta herî bilind. Ew berbestên di nava bajêr de têne zêdekirin ji bo berevaniyeke nava bajar, ji bo amadekariya cenga nava bajar berdewam dikir. Lê ez vê agahiyê jî bidim. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyayê da xwîniyek ragihand ji bo bi taybetî vekirina korîdorek yanî rêyeke bo medeniyan ku ji nava bajaran derkevin ji bo bajarê Mariupol û her wiha Volnovak ha. Ji bo van bajaran bawekî fermî saet li dehan proseya vekirina rêya bi ewle biryara agirbestê hate ragandin li wan deveran wê Rusya bi çekan êrişî van bajaran neke di proseya ku medenî wê derbas bibin ji wê riya bi ewle. Li saet 11 li Mariupolê dest pê dike proseya fermî berîn ha ji aliyê hikûmeta Ukraynayê ve jî ev yek hate ragandin. Li aliyekî ev li aliyê din jî li devera bi taybet ez agahiya wê jî bidim ew jî îro serê sibehê yek ji wan deverana ku hatiye borduman kirin balaya nêzik Kievê ye ev jî bajarokeke li wê dirê abahiyên sivîlan bi tamamî hilû weşiyane derbarê kesên ku canê xwe ji dest dane de agahî natî ragandin lê belê hin dîmen niha em dibînin ew dîmen gelek dîmenên trajîkîn ku li mintiqeya Kievê yanî girêdayî bajarokekî Kievê ye. Bêguman artêşa Rûsyayê bi wê artêşa xwe ya dirêjdehiya konvoya 64 kilometreyan êdî hatiye li ber devê deriyê Kievê ye Abbas. Ji balafirxaneya serbazî ya Antonov ku 20 kilometreyan dûrî Kievê ye li wê dirê rawestiye ye. Berevaniya li milê Bakur û Rojavayê Bakur ew pira ku li ser robarê derbasî Kievê dibe li wî milî hê jî berxwedaneke mezin heye ji aliyê artêşa Ukraynayê ve û bi taybet berxwedarên medenî yên sivîl yên Kievî ve lêbelê ji ber ku di nava bajêr de ew berbestên têne zêdekirin jî wê yekê bi me denîşandan ku êdî li wan deveran jî wê ew bi taybetî berevaniya artêşa Ukraynayê şikestekê bixwe û artêşa Rûsyayê jî wê bikeve nava bajêr. Lêbelê li vir tiştekî din heye bala me jî dikişîne ev bi rojan e gelekî hêdî tê artêşa Rûsyayê gelekî hêdî tê yanî wekî ku eceleyê nake li hemû bajarên ku bi taybet dixebin desthilata xwe stratejiyeke balkêş bikartîne Abbas li Mariupol, li Herkov, li Herson, li bi taybet wan bajarên din pêşî ava wan, ceriyana wan, uplingên wan bê bandor dike, borduman dike, her wiha ava bi taybetî germ, pergalên ava germ di heman demê de û hatûçûna wan bajaran dibire, dixebin kontrola xwe û her wiha duwarê kelûpelan de destûrê nade ku hatûçûn di nava wan bajaran de bê pêkanîn da ku ew bajar xwe bi xwe radestî artêşa Rûsyayê bike. Ew stratejiya ku li wan bajarên rojhilatê Ukraynayê bikartîne û bi taybet jî li milê Bakur bikartîne heman stratejiyê niha ji bo Kievê jî bikartîne ji ber ku hatûçûna Kievê êdî ji xwe dibin kontrola artêşa Rûsyayê de ji bilî milê Rojava ez wê bêjim lê
هێدی ئەو پێدیڤێن وڵاتیان یەن کەلوپەلان و هەروەها خوڕەکان تێ ئاستا مەترسیداریە ji ber ku li marketan tiştek nemaye welatiyên ku derdikevin divî orda nikarin li marketan alternatîfekê peyda bikin ji ber ku hatiye astaya bi taybetî nemanê yanî kelûpelên di nava marketan de li aliyê din enflasyoneke hlewesaneke şer jî dest pêkiye li vê derê yanî tu bixwazî avekê bistînî ji marketekê ez dikarim bibêjim ku tu kêmtirî $5 nikarî aveke biçûk peyda bikî li marketan yanî hatiye astaya wisa ku êdî li nava bajêr yani her tişt bûye 5 qat zêdetir buha ji ber wê ki ev jî bandorê li welatiyan jî dike gelek welatiyên ku rewşa wan ya aborî ne baş e û her wiha nekarin di vî warî de kelûpelan bistînin jî em li nava bi taybetî kolanên kêvê dibînin yanî adetî hinekan jê dest bi parsekiyê kiriye ku ez bibêjim yani ew bajarên ku berî niha bi 10 rojan bi rengîn bû her wiha stran lê hatine gotin ciwan û xortên vî bajarê derdketin û hêvî nedkirin ku artêşa Rûsyayê şerekî li dijî Ukraynayê bide dest pêkirin û bajaran hilweşîne îro ew reng û dirûvê bajêr û saykolojiya bajêr derûniya bajêr serdanpê guheriye her çiqas bangên netewên yekgirtî NATO û her wiha dewletên Yekbûn Amerîkayê welatên Yekî Ewropayê hebin duwarê ragihandina agirbestekê de duwarê rawestandina şer de Rusya serok dewletê Rusyayê Putin li vê yekê guhdarî nake û diyar e ku wê heta dawiye bigîje armanca xwe yanî Kievê bixebin destata xwe jî wê raneweste ji ber ku stratejîkê wisa hatiye danîn li gor bi taybetî siyasetmedarên Ukraynayê jî li aliyê din ez vê jî bibêjim rexnên Zelînskiyane li hember NATOyê Abbas çi ne ew rexne wek tu zanî doh êvarî hate ragihandin ku wê derbarê biryara derbarê firîna balafiran li ser asîvanê Ukraynayê qedexe neke ji aliyê Zelînskî ve ev biryara NATOyê bi awayekî tund hate rexnekirin û Zelînskî got li ber çavê NATOyê û li ber çavê NATOyê wê bajarên Ukraynayê bêne bordûman kirin û medenî canê xwe ji dest bidin NATO çavê xwe li vê yekê digire ev yek ne biryareke durust û aqilane ye lewma divê di vî orî de rê û pêşî li bervan bi taybetî êrişên asîmanî bêgirtin da ku bajarên Ukraynayê ne hilweşandin li aliyê din niha civîneke awarte heye li gel Zelînskî û her wiha konseya şer ya ku daniye ku di heman demê de di navê Wezareta Berevaniyê artêşa serfemandarê artêşa giştî ya Ukraynayê û her wiha îstixbarata Ukraynayê û hêzên emnî yên ku di navê de ne di nava civîneke awarte de ne niha wê civînekê li dar bixwin û piştî demeke din jî wê di derbarê rewşa şer û pevçûnê de rewşa Kievê de bajarên din de her wiha korîdora rêya ku ji bo medeniyan hatiye vekirin da ku ji Mariupol û bajarên din derkevin wê derbarê vê rûdanê de raya giştî agadar bikin lê ez hinek dîmenan jî nîşanî we bidim ew welatiyên ku birexê bakur ve diçin Abbas yani îro ji ber ku her çiqas bajêr bi awayekî zengilên şer çavê xwe li rojê vekir jî niha hûn dibînin li ber êdî ew ji ber ku kontrola dest pê kiriye li bi taybetî niha hûn dibînin ew wesaytên ku niha li vir ketine rêzê di kontrola ew nokteya kontrolê ya bi taybetî meydana azadî ya Kievê berê xwe didine derveyî bajêrê bi taybetî Kievê ji ber ku ev rêye tenê ev rêya ku nihaz nîşanî we didim aliyê revê ye milê bi taybet yê rojava ku ji vir pêşî wê medenî dadkevine rexê bakur li wir rêyek dibêjin em not heye piştî ku ji rêya em not û bibore not û pênc daketin wê ji wir jî xwe bi rêyekê din ya rojava vegirê din û berê xwe bidine Lîvîvê yanî rojavayê Ukraynayê ji bo çi ji ber ku êdî hêdî ew berevaniya li sînorê bajarê Kievê her diçe tê asta şikestinê ew li aliyekî di heman demê de em bibêjin Abbas ew nakokiyên di navbera bi taybetî Ukrayna û welatên NATOyê de jî hêdî peyda dibe sedema wê jî gelek caran Ukrayna daxwazê dike ji wan welatan ku piştevaniyeke
ne tenê leşkerî heman demê de bergiriyeke asîmanî jî bêra girtin lêbelê di vî warî de NATO gavekê naavêje û dibêje dema ku em asîmanî Ukraynayê asê bikin hingî egera wê heye ku di navbera NATO û her wiha Rusyayê de şerekî nükleerî dest pê bike ji xwe do ew metirsî hebû bi taybetî ew santrala nükleerî hatibû dorpêçkirin ji aliyê Rusyayê ve Abbas ji ber wê jî gelek kesan bi taybetî yani li cîhanê jî vêyekê deng vedabû ji ber ku di egera pêkhatina teqîna rektorên wê santrala nükleerî de dibe ku bobelatên gelekî mezin pêk bihatana bi taybetî Ukraynayê kî ne tenê wê zirar û ziyan bidana Ukraynayê di heman de bida wê zirar û ziyanên wê ji bo welatên din jî gelek zêdebûna ji ber ku berî niha bi salan Çernobil dema ku teqiya bû radyasyon li hemû erdnîgariya behra reş belav bû niha ji ber wê metirsiya ku wê careke din ew bobelata Çernobilê xwe dubare bike bi dorpêçkirina wê santrala nükleerî ya li rojdatê Ukraynayê ku niha dibin desthilata artêşa Rusyayê de ye gelek welatiyan ji ber wê êdî berê xwe careke din ji wan bajaran dane Rojavayê Ukraynayê û her wiha terka Ukraynayê dikin. Heta niha nêzik milyonek kesî ji nava Ukraynayê berê xwe dane sînorên Polanya û Romanyayê em wê agahiyê jî bidin Abbas her wiha li gorî agahiyên ku netewên yekirtî ji radgîne egera wê heye li dora 10 milyon kes ji Ukraynayê bibin penaber li welatên Yekîtiya Ewropayê bêne bi taybetî koçî welatên Yekîtiya Ewropayê bikin. Erê her çiqas welatên Yekîtiya Ewropayê biryar ragirtibe û her wiha gotibe ew ê wan penaberan wergirin lêbelê em basa hejmareke gelekî zêde dikin. Ne tenê ew yani ên ku derdkevin li aliyekî lê yên ku nava bajaran de mane hîna hejmara wan gelekî zêde ye. Tenê di nava bajarê Kievê de em dikarin bibêjin ku 2 milyon kes niha dijîn li nava bajarê Kievê bixwe. Belkî jî zêdetir nizanim lêbelê yani dema ku şer û pevçûneke nava bajaran dest pê kir û her wiha egera metirsiya di derbarê cenga di nava bajaran de hata asta herî kritik Abbas tê gotin ku wê li nava bajarê Kievê rewş gelekî kritik bibe ji ber wê yekê gelek bangên di vî warî de yên hem aliyê hikûmetê hem aliyên bi taybetî xêrxwazên li bêderê û bi taybet komelên ku di vî warî de hewlê din duwarê mirovî de alîkariyê bidine kesên ku duwarê debara jiyana rojane de birû problem û pirsgirêkan dimînin van bangan dikin ji ber ku rewşa nexweşxaneyan hatiye asteyeke gelekî kritik hemû nexweş di jêr zemînan de ne yani em li hinek nexweşxaneyan jî geriyan doh me berê xwe da hinek nexweşxaneyan jî ew nexweşên bi taybetî yên birîndar nexweşên din yên ku bi awekî rûtîn diçin nexweşxaneyan di wan jêr zemînan de problemên gelekî mezin re rûbirû dimînin di rewşên ne tendurist de têne derman kirin li aliyê din piraniya Kieviyên jî niha serê xwe xistine binê erdê yani di jêr zemînan de jiyana xwe berdewam dikin di wir de jî êdî problemên gelekî mezin derdkevin yani zarokên yek salî zarok li nava metroyan têne dinyayê êdî Abbas yani hatiye radeyeke wisa ku trajedyeke mirovî ji bilî şer hilweşîna şer yani ku şerê ku rêl ber hilweşînê vedike rêl ber bi taybetî tofan û bobalatan vedike di wan welatiyên ku li jêr zemînan dijîn li ser wan jî rêl ber problemên trajediyên gelekî mirovî vedike ji ber wê yekê gelek kes ji ber neçarî jî di malê xwe de ne êdî dibêjin em çawa bikin dema ku bordumanek çêbû em ê jî li mala xwe bin em mirin em saxman em ê sax bimînin yani hatiye wê radê yani li aliyekî nakokiyên di navbera Ukrayna û her wiha NATOyê de her diçe zêde dibe li aliyê din Rusya ji bi taybetî derbarê rawestandina operasyonê de sinyaleke erînî jî nade müzakereyên ku berdewam dikin tê çavarêkirin ku îro yan jî sibey dîsa li hevmişneke sêmîn pêk bê di navbera her du aliyan de Ukrayna û Rusyayê de lê ji wan müzakereyan jî tu kes bihêvî nîne ji ber ku tu encam jê nayê ragirtin Ukrayna dibêje di wan müzakereyan de lazim e Rusya yani artêşa Rusyayê bi tevahiya Ukraynayê terka Ukraynayê bike ji hemû xakên ku dagir kirine derkeve lêbelê Rusya jî bi çavê xaka xwe li Ukraynayê dinêre yani li gorî
آگاهین کو تینا گوتن دبیجن روسیا لوی داره دبیجه کی روسیا پوتین بخوجی وکی رادگینه دبیجه ولاته کی بناوی اوکراینی تنبو اف ولاته اوکراینی به دست روسیه دسردما بولشویکان داتیه دامزراندن جبر وکی اف در خاکا روسیه و اف در جبو روسیه جی دستور نه داین کو ببه وکی مترسیه که اولیا نتوی جبر وکی جی جبر وان داکوینین پوتین ولاتین ویدری جی ایدی دوی باوریه دنه کو روسیا دجویه که برنده حتی بری نهاب ده روزان عباس از بداویت اینم اگر ببیرات تجی مدوان وشان خود مدگوت لور جیان با آوایی که آسایی بردامت که ولاتی باور ناکن کو و روسیا ایریشه که بکه یعنی اوکراینیا و روسیا بکنه نوا شرو پفچونه که لیبل پیشتی کو روسیا دست به پروسیا داگر کرنه و شرو پفچونه کر ویگا و ایدی ولاتی جگل لگل بتایبتی رواج نوا باجار ترک نوا باجارن اوکراینیا کو بونا پنابرد نوا ولاتین خدا ایدی گیشتنه و باوریه کو و اوکراینیا تجاری نکاره به ولات کی سربخوا و تجاری نکاره به انداما ناتو یعنی انداما ولاتین یکتیا اروپا او باوری نه نوا ولاتیان ده ایدی سردست جبر کو او ترسا بتایبتی شرو پفچونه ریل بر و بیرو بوچونه جی بکر یعنی ده روز بره او بتایبتی بیرو بوچونه نوا ولاتیان ده 10 روزشونده به تمامی گوهری نها ام بداوی بینن لآلیه کی او مترسیا لسر باجر لآلیه کی جی چپر ارتش روسیه کو 2 کیلومتر دوری روسیه ج 20 کیلومتر دور یعنی ج بالافرخانه یا آنتونوف موشکین کو دبن وان موشکین کو لسر کیوتن باراندن او روجین لودره به مترسیا ولاتین لکیو بردام که عباس امید ساعتین پیشامده دقیقین پیشامده وان آگاهین برفرتر رابر بکن لسر اکران کردستان بیشتری لبلی از دکارم ببیجم کو هدی ارتش روسیه ایدی هاتیه آستیا و راده کو بکه نوا باجر و نوا باجر جی به تمامی هر دور به سیویلین چکتار هاتیه راخستن تیرو تجینه یعنی دمکو شرو پفچونک چه بو جستادی حفظه لگوری کو تیگوتن اوکراینی بتایبت لکیوی جی روس هنه ولاتین روس هنه دمکو ارتش روسیه بکه نوا باجر و او کومن بشارتی یند نوا کیوی دجی درکبنا قادان و لگل مدنیین برخودر یعنی اوکراینی دست به شرو پفچونین نوا باجر بکن لگل تانک و توپن روسیه کو ده نوا باجر ده شر خال لگل ارتش اوکراینی بردام بکن افجی مترسیا هری مزنه کو از ببیجم لسر باجار کیو کو و خوینه که زیده برجه دماکو شرکی نوا باجر دست ببکه عباس زور باشه آزاد آلتون شاندیه کردستان 24 کیف پایتخت اوکراینیا تود گلمه بوی اربجیت آزاد